Belê, piştî ku Rêveberiya Saxlemiya Duhokê bi fermî ragihandî rêjeya tûşbûnên koronayê berev zêdebûnê ve diçin, me bi ferdî tev dike em rabîn nav bazarê Duhokê de nav cihên giştî kemama an jî dibê dê deman ser hewlatiya dabeş kein bi şêwekê bê beramber ew jî wek handerek yan jî handanek ji bo xelkî bi şênpitir pêgiriyê bi rênmayên saxlemiyê bikin. Ji bo wê çendê em bişên wê rêjê kêm kein yan jî nehêlîn ev vîruse zêde zêde berbelav bikin nava xelkê de. Bên ji bo wê çendê jî harîkar bên gel xelkî de bişên pitir pêgiriyê bi rênmayên saxlemiyê bikin. Em jî bi bên bi rêya xwe bi rêya kenalê we daxwazê ji hemî kenala re guhîndinê bikin beşdar bin di vê hewa belavkirina demamka yan jî kemama li ser xelkî de pitir bişên ku bên nama xwe gehînîn li hemî cihan. Ji bo handana hewlatiya pêgîrî kirin pirênmayên Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê taybet li parêzgeha Duhokê rêja tûşbûnê bi koronayê berev zêdebûnê ye. Me wek tora hemahengiya rêkxirawa komeka gencên Duhokê yên evê torê û pêk tê ji çend rêkxirawên civakê medenî li parêzgeha Duhokê ferdî hejmareka kemama ser hawlatiya belavkên cihên giştî wekî vê parkê ku ev parkêka giştî ye mixabin dêbînî zorba xelkî an gelekî ji xelkî bê demamkin bê kemame ne. Lewa me fer dît em vê hewê rabîn komeka endamê di vê torê 2500 demamkin dê li ser welatiya belavkên cihên giştî nav bazarî û li parka û daxwazê ji hemî dezgehên ragihandinê dikein harîkar bin bo wê yekê ku rewşenbîriyekê li nav xelkî belav bikin demê çine cihên giştî bê deman nederkevin.